Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, rûne me'lûm e li pêş me ne, bi qedr û qîmet in. Xwedê Teala bînê mineh Rebbanîyê hedîyê şandine ji ummetê Muhammed aleyhî selatu ve selam rûne me'lûm bînê royê Erefe pê gunê me tê de afirîn gelê misilmanan. Rê Erefatê çi siwaba xwe em çi de'ê tê de bikin çi evdelê e'malan e ku tê de bikin taet û îbadetê tê de bikin ku heta Xwedê Teala pê gunê me afike rûca me jî me qebûl bike. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innel hesenati yudhibne seyyiat. Rindî nerindiya pozmîş dike. Rûyê wanê melûm bi qedr û qîmet. Rûyê wanê hediyê Xwedê dayê me em ji xwe bernedin gelê misilmanan. Em tê de îbadeta xwe bikin, taeta xwe bikin. Rûciya xwe jî bigirin ku Xwedê Teala gunekarê biyê me af bike. Pê gunê me af bike gelê misilmanan. Rê Erefatê, Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Înnî ehtesîbu alallah en yukeffire senete letî qebleha we senete letî be'deha. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Rê Erefatê umdiya me ji Xwedê Tealan, Xwedê Tealan ecrî dide însên, salek guneyê î pêş te de af dike û î pê te af dike. Teqsîrê me heqê Xwedê Teala da. Şûre kiribe, yaxlişiya kiribe, guna kiribe, ê mabînê te û Xwedê Teala Xwedê gî af dike. Salek gunê te af dibe gelê misilmanan. Salek guneyê te af dibe, salek xêr û ecr ji te re yazmîş dibe. Îbadetin taetin gelê misilmanan hîn divê rûye germ in, çetin e, bes li cem Xwedê Teala pir bi qedr û qîmet e. Çetin e cinet jî nê qolayê gelê misilmanan. Di vê rûyê ezîm de Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam dê Xwedê Teala ma min yewmin ekteru min en yu'tiqa Allahu fî ebden minen nar min yewmî Erefe. Dibê rî Erefatê Xwedê Teala pir însana ji alî cehenimê xelas dike. Wana alî cehenimê dûra wan dixe lê eno çi ra? Wana xwe berva Xwedê Tealan da. Wana tê de rojî girt. Wana tê de bana Xwedê kir. Wana ji Xwedê Tealan xwest vê rûyê melûm. Ê rî Erefatê ji Xwedê Tealan bixwaze Xwedê Tealan kesî venagirîne. Heta rî Erefe çi tîne birî îsîn gelê misilmanan? Qiyametê tîne bîrî însên. Rûke çûke ji rê qiyametê. Wextê însan wî mewqîfî dinêre ser Cebelê Erefatê, çiyê Erefatê gî sekînan e, çi tê bîrî me? Em dî erdê Eresatê ye. Bînê erdî qiyametê ye. Hatine huzûrî Xwedê Teala ne. Gî sekînan bana Rebbî xwe dikine. Ji Xwedeyê xwe dixwazine rehmê wî û keremê wî û cinetê wî û ji arê cehenime jî ditirsine, dibê ya Rebî tu dûra mexî. Xwedê Teala di hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam de wextî wî mewqifê wî miletê dibîne yubahî bihimul melaîke melaîka dibîne ebd îbadê min deşe malê dinê kirin deşekî kirin hatine malê min ji min dixwazine binê vê qiyametê tiştek bi te re tune. Ew bî kefenî gewr ew çay cilî îhramê li te ne. Em jî got heger Xwedê Teala nekire qismetê me Xwedê Teala bi qismetê me ke em ser çiyê Erefatê bisekinin bana Rebbî xwe kin got ew di derê de ku Xwedê Teala bi melaîkê xwe dibêje ya melaîketê îbadê min binêrin hatine cem min rehmê min û cinetê min dixwazin. Heger ku em bi şexsî xwe nê li wê erkê bûn, em bi dilî xwe li wê erkê bin gelê misilmanan. Vê rûyê melûm, ve rûyê ku Xwedê Teala fexr dibe bi îbadê xwe gişkî î li ser Erefatê disekine ku heger em nikan bi canê xwe li wir bin em bi dilî xwe li wir bin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Xeyrû dua duau yewmu Erefe. Dua ane tero qedr û qîmet duaê rê Erefatê ye. Çi duayê em tê de bikin ya Resûlallah? Pê re bêjin, La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulk we lehul hemd we huwe ala kullî şey'in qedîr. Çi re va dua? Bi va duayê bêje saetê talî, be'dî esr, sekînê ey bêje, di camê de bêje, ser nimiyan bêje. Rûyê xwe gişkî vê dayê bî La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh Ya Reb kes Xwedê tune xeyrî te. Kes ne layiqe îbadetê xeyrî te. Ya Rebbî rehmê te dixwazim. Wextî ku ew îbadana werga dibêjin Ya Reb mulk mulkê te Ya Reb kes me xelas nake Ya Rebbî xeyrî te. Em rehmê te dixwazin Ya Reb cinnetê te dixwazin Ya Reb kes me xelas nake xeyrî te Ya Reb. Va dua tewhîdê ye. La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ê Erefatê li wê erkê ino, Ya Rebî em hatine cem te. Tiştek bi me re tune. Em hatine cem te ya Reb em e gunekar in ya Reb. Em ji ku eger ne li wî mewqîfî ne, ne li wî cihê Erefatê em bi dilî xwe li wir bin. Bi ya Rebî em hatine qapî te. Ya Rebî me serî xatirî te va rê melûm girt. Ya Rebî tu me hê rehmê te ya Reb. Tu me hê cinnetê te ya Reb. Tu me hê tu me af kî ya Reb. Teqsîrê me pir in ya Reb. Gunê me pir in ya Reb. Bes em zanin kes me af nake xeyrî te ya Reb. Em dua bêjin. Ji Rebbê xwe bixwazin. Vê rûyê melûm be ji dest me nerê gelê misilmanan. Vê rûyê Erefe bi qedr û qîmet. Ku Xwedê Teala hediye dane gunekarê bînê me, pê gunê me tê de af bibin. Fe Xwedê Teala me bike ew îbadê ku bêje rî Erefatê, Ya îbadî min gunê we gî af kirin, fe Xwedê Teala me af û mexfîret bike. Xwedê Teala me af û mexfîret bike.